Belê bîneran, êdî rewşa Sûriyê rewşeke hindûkeyî ye. Ewa ku Rwangeha Sûrî bi mafê mirovan belav kirî li Humsê. Ew bêguman tasfiye hesabateke ew dibêjinê ew kuşt û kuştar ku li wir heye. Weke niha taqîb dikeyn mîdyayên erebî qet vê yekê belav nakin. Zêdetir hewl didin rûyê hikûmraniya niha ya Şamê bi spî nîşan bidin. Hemû bêguman di nava Şamê bi xwe jî de textiya bûyeran dikin, rûmala bûyeran dikin. Gelo ev rewşa heyî bû bi awayekî cidî çapemeniya erebî bi taybetî ya kendavî li ser nerawesta. Berhal êdî sebaretî rewşa Sûriyê bi giştî ku rewşeke dalame ye hûn dizanin bi dehan grûpên çekdar bi nav û nîşanên cuda niha di nava Sûriyê de hebûneke berfireh yan ya bê Esed heye. Esed jî bi tenê di çarçovê bêguman ew kesayetiyê nû û grûpên xwe di nava Sûriyê de maye ku bê bandor aha vê awayî teamul gel tête kirin. Necah Hêvo, ew seroka nûneratiya Ewropa ya Encumena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê, ENKS, ye niha li Dusseldorf li Almanya digel me ye. Birêz Necah dema te baş be. Êdî yekerem behsê rewşa Sûriyê bikin. Helbete tu zanî jî gelek fokus li ser Sûriyê heye. Hem li ser astê welatên Ewropa û hem welatên deverê. Îro jî wezîrê derveyê Siûdiyê dê biçe Şamê wê digel desthilata nû bicive. Kewate di vî çarçovî de gelo şêwazê hikûmraniya niha ya Sûriye tu çawa dibînî? Gelek sipas. Pêwîst e yek bêjî destpêkê ku diyar e li ber çavê dinyayê bi tevayî ku ew proseya îro ew pêvajoya siyasî li Sûrî piştî herfandina rejîma Esed diyar bû ku îro hikûmek heye hikûmek bû desthilat. Pirs û pirsgirêk di wê hikûmeta niha ye û ew pirs jî û ev rola li ser erdê jî ew jî tê watekê ku encamê hebûna wê hikûmeta desthilat. Ji ber ku ew hikûmeta desthilat di demekê de hat mîna surprayzekê ji miletê Sûrî bi giştî her wiha dinyayê. Ev tê watê weke pirsekê bandorê pêvajoya siyasî. Gelo ev hikûmet wê hikûmeka demkî bê yan hikûmeka desthilat yan hikûmeka bi biryar hatiye. Ev gelek ji bo hemû laşên siyasî. Belê belê biya te wê hikûmeteke demkî ya sêmehî be wê wa hikûmeteke heta hetayê be ji ber ku ev hikûmete bêguman derbirînê xastên hemû gelên Sûrî nake. Yek Kurd jî tê de berpirs nîne. Hemû ewa Idlibê bûye înaya Şamê kiriye hikûmeteke veguhêz. Lê hinekê rihên wan qot kirine pîçek çêkirine xwe bi ser û ber kiriye rîbat û ew li ber kirine. Dîtina te wê hikûmeteke berdewam be gelo? Ber vê yekê ev pirs in zanê ez bêjim wê demkî bê ne demkî bê ev tê wateyê ku pirsgirêka ew pêvajoya siyasî bi rastî pirsgirêkeke gelekî zehmet e. Ji ber ku bere em ji bîr nekin ku îro alîk cî heye weke di Em biryara dido dido 54 jî ji bîr nekin ku ew ku ew laşên siyasî hemû ne tenê Kurd bi tenê îro ev pirsgirêkeke Sûrî bi giştî ye. Ji ber vê yekê pêwîst e ku lêvegerek hebe. Rast e îro alîk weke rejîmê hate herfandin lê îro biryarin hene divê di pêşerojê de weke kongirkî netewî Sûrî Bi giştî ku hemû pêkhatiyê Sûrî lê hazir bin û di wê demê de ku herin bi hev re ji bo nivîsandina destûrekî pêşeroj. Bi rastî texmîn ne wê bimînê namînê, texmîn ku wê ew bibe pirsgirêk. Belê. Helbete bêguman berpirsên netewên hevgirtî jî dibêjin pêwîst e berpirsên niha yên Sûriyê daxuaniyên tund nedin. Ew daxuaniyên tund didin sebaretî pêk hatin. Bo nimûne gelek caran li hember Kurdan te dît wezîrê bergiriyê çi gotibû. Niha jî li ser erdê nûçeyekê me hebû ew jî serinca te bo radikêşim birêz Necah. Li Humsê pêtirî 22 kes di van du sê rojan de hatine kuştin ku pitirê şiwana Elewî bûne. Yanî li bajarên ser avê, beravê şer heye yanî şerê tasfiya hesabat heye. Ev bi xwe jî ta çend pirsgirêkeke cidî ye li Sûriyeyê. Rast e yanî me got me got yanî hebûn yan nehebûne ve nayê watê em bersivê bidin bi vê hikûmetê. Ew bi xwe hemû pêkhatiyê Sûrî. Em naxwazin yanî li Sûrî bi xwe ev dengê Kurda ye timî weke em xwe dibînin beşekî sereke netewa duyemîn e li ser xaka Sûrî. Dengê me ji bo hemû pêkhatiye nexasim îro ew kesê sivîlî elewî li ser xaka Sûrî bi rastî gelek tecawiz, întîhak çêdibin ser xakê ew cihê sekinandinê ye û metirsî ye ji bo pêvajoya siyasî pêşerojê li Sûrî. Cihê metirsiyê ye ku îro me hukmek weke diktator rejîmeke Be'es me xwest herê lê îro em biguhezin yan em bixwazin biguherin bi diktatorekî nû êdî ev nema tê qebûlkirin. Belê, em dê behsê xwe kên xwe, behsê pirsa Kurdan ke li Sûriyê. Bi ya te ew rewşa ku niha li Sûriyê heye, ew desthilata li Sûriyê heye ku bêguman taybetmendiya pirsa Kurdan heye, cografiyê heye, nasnamê heye, mafê wan heye. Dibêjin, berdewam dibêjin Kurd hatine piştguhê xistin, em dixwazîn wek hev bîn digel Kurdan. Heta piştevaniyeke nêvdewletî heye, bo nimûne Elmanya yekî ji wan welatana gelek bi cidî piştevaniya Kurdan dike. Kewata teamulkirina Şamê heta niha digel pirsa Kurdan tu çawa dibînî gelo? Cidî bûye an bes daxuanî û tesrîh bûne? Yanî heta niha kê wedît yanî diyar bû jî ser ragihandinê wedît mesela wezîrê wê xaricî ji riya Twitterê gelek hevdîtin nivîsandin çi bi zimanê Kurdî û her wiha daxuyanî ku îro Kurd weke mukewinekî sereke ne. Bes bi rastî şefafiyet ne diyar bû. Timî xîtaba hikûmeta Sûrî berê jî û nihakê jî Rengekî bi rastî ne diyar e, rengekî nayê wateyê ku cem Kurda bibê cihê dilrehetîkê. Ne cihê dilrehetiyê ye evqa ji ber ku li ser erdê ti hevdîtin, ti danûstandin heta nihakê bi rengekî xurt nebûne. Belê kewata pirsa Kurdan li Sûriyê de taben fukseke çapemeniya nêvdewletî li ser e ji bilî cihên berpirs navendên biryarê li ser astê herêmî nêvdewletî behsê Kurdan tête kirin ne ji astê herêmî belku ji astê nêvdewletî bi taybetî Rojava piştevaniya Kurdan heye. Kewata di vî çarçovî de gelo pêwîst e Kurd ta çend vê derfetê ji dest nedin. Aliyê sêyem jî pêwîst e beşdariya van gotûbêjan bît ji ber ku girintîkar bît. Bêguman, bêguman em Kurd timî bi hewcey vê garantiyê bûn. Di vê dema dîrokî bi rastî em bêhtir bi hewcey vê garantiyê ne. Diyar e jî bera em vê ji bîr nekin ku îro bi xwe pirsgirêka Kurdistana Sûrî Rojava pirsgirêkeke navdewletî ye. Di xalê sereke hene mîna Tirkî, Her wiha hebûna DAIŞ. Ev tê wateyê ku ev dose dosekî navdewletî ye. Pêwîst e ku garantîk çavdêrîk navdewletî. Bi rastî ji ber ku gelek em ê wilo vî rengî bêjin ew xapandina li ser erdê gelekî bi Kurda bûye. Gelekî pêwîst e di Pêvajoya siyasî pêşerojê Sûrî çavdêrîk navdewletî hebê li ser hemû asta. Kewata me behsê Herêma Kurdistanê bikeyn. Tu zanî çarenivîsê Kurdan li deverê hemû bi hev re girêdaye. Yanî dozeke heye, dozeke beylê her kesê vê dizane. Yanî çi nav û nîşan te hebin tu Kurd î weke yek çav temaşe mirovî dike. Kewata bandoriya Başûrê Kurdistanê Herêma Kurdistanê te dît li Davos jî Serekwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî digel Wezîrê Derve yê Sûriyê civiya bû. Êdî civîna Serok Barzanî û Mezlûm Ebdî jî li Herêma Kurdistanê hebû. Kewata karîgerî û giraniya Herêma Kurdistanê bû çawa çareserkirina vê pirsê tu çawa dibînî gelo? Bêguman rola Herêma Kurdistanê roleke sereke ye, roleke bi rastî roleke pir xurt bû, kevn bû jî û berdewam bû. Wedît hikûmeta herêmê bi rastî hemû aliyê xwe, hemû dengê xwe yê siyasî çi li hundir û çi bi dewletê weke gotiye mihwerî mîna Tirkî, mîna Amerîka roleke pir xurt da. Çi di warê mesela pirsgirêka Kurdî Kurdî ser danûstandina wedît hevdîtina cenabê Serok û birêz Mezlûm Ebdê her wiha rola cenabê Serok ya sereke ya dîrokî ya ku hemû dema xwe daye îro weke li Kurdistana Sûrî Rojava bi mesela heta ew piştgêriya cenabê Serok ku sibe ew pirsgirêka navbera weke eskerî çi qesede û hikûmeta Şamê ku îro ew jî doseyekî cihê dan û sandinê ye cem hikûmeta em bêjin hikûmeta şerع ev tê wateyê ku îro rola cenabê serok rola bahweriyê ye ne cem tenê ji bo Kurda jî her wiha pêkhatiyê ku çi Xiristiyan çi Ereb. Hemû cenabê serok bû mîna cihê bahweriyê û piştgêriyê bêguman cem Kurda taybet. We dît îro li Davosê cenabê serok Mesrûr Berzanî jî ew hevdîtina wî bi Şêbanî Bi rastî ew jî da xuyanî. Ew di rehetiya cem wê hikûmetê jî tê watekê ku îro bi rastî rola herêmê, rola cenabê serok wê bibê mîna rolek bav û bira ji bo Kurda, rola piştgêr ji bo hemû pêkhatiyê li Sûrî. Belê birêz Necah Hêvo, Seroka Nûneratiya Ewropa ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriye ne kesê li Dusseldorf li Almanya. Gelek spas.